Rojek din ji şer û nexweşiyê li ser bajarê Kobanê de derbas dibe. Lê îro ne tenê şer heye, lê belê qêrîn û hawara zarokên Kobanê jî derketiye ta dengê xwe bikînin cîhanê ku bi hawara wan ve werin. Li gor Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ku ji duh êvarê ve şer û pevçûnên giran bi awayekê qutqutî di navbera hêzên Pêşmerge û YPKê ji alîkî ve û çekdarên Rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ ji alîkî din ve li Cada Termikê û taxa Botan berdewam e ku hêzên Kurdî karîne dest deynin li ser çend xalên ku di bin kontrola DAIŞ'ê de bûn. Her wiha Rewangehê diyar kir ku îro sibehê çekdarên DAIŞ herî kêm şeş top avêtin navenda bajarê Kobanê ya ku di bin kontrola hêzên Kurdî de ye. Ji alîkî din ve çalakvan Baran Misko ji Arkê re ragihand ku ji vê sibehê ve şer li rojhilatê bajarê Kobanê li taxa pêşesazî anku Sînaa û taxa Kaniya Ereban berdewam e û li başûrê Kobanê şer li gundê Memitê û dergehê sînorî jî berdewam e. Hevdem hêzên Pêşmerge bi top û hawina li rojavayê Kobanê çeperên DAIŞ topbaran dike ku di encam de gelek kuştî di nava rêzên DAIŞ'ê de derketiye lê heta niha hejmara kuştiyan nehatiye diyarkirin. Her wiha ji vê sibehê ve balafirên Hevpeymaniya Navdewletî li seranserî Kobanê difire bê ku tu êrîşa li pêgehên DAIŞ pêk bîne. Li ser rewşa xelkên Kobanê yên ku li ser sînor dimînin, Misko got ku ji duh ve baran li herêma Kobanê nesekiniye. Ji ber vê yekê rewşa xelkên Kobanê û bi taybet yên ku li ser sînor dimînin gelekî xirab e. Ji ber pêwîstiya wan bi çadir û kelûpelên nava malê de hene ta bikarin xwe ji cemedê biparêzin. Heman çalakvanî diyar kir ku kesên herî zerer gihayî wan ew in zarok, ji ber ku zarok kesên herî lawaz in beramberî cemedê û niha pêwîstiya wan bi kelûpelê xwarinê heye û bi taybet şîr û bi sedema nexweşiya rewşê xelk neçar dibin ku birevin û berê xwe bidin xaka Tirkiyê ku li gor jêderên Tirkî yên fermî heta niha nêzîkî 192,000 xelkên Kobanê derbasî xaka wê bûne. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sadûn.